Temaşevanên hêja li Hindistanê jî êdî behsa Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Rojnameya Hindî ya navdar Indian Express hevpeyvînek li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî çêkir. Behsa Rojavayê Kurdistanê hate kirin. Behsa pirsa Kurd li Sûriyê hate kirin. Di derbarê Tirkiyê de jî Mezlûm Ebdî got, Banga Serokê pkk Abdullah Ocalan ya çek danînê bandoreke gelekî baş li Rojavayê Kurdistanê kir, got, Êdî êrişên Tirkiyê rewestiyane û wan sînorê bi Tirkiyê re ji DAIŞ'ê parastin. Mazlûm Ebdî di hevpeyvîna xwe de dibêje, Ne navendî yanî le merkezî sîstema herî baş e ji bo Sûriyê. Her wiha got, Şam amade ye zimanê kurdî nas bike weke zimanê fermî û mafê çandî yên kurdan bide. Lê dibêje, sîstema le merkezî ji Sûriyê re lazim e. Got, Le merkezî pêwîstiyeke niştimanî ya welatekî ye ku pir mezheb be, pir etnîk û çand tê de hebin. Got, Danûstandinên HSD û Şamê berdewam dikin û niha riyên tevlîkirina HSD di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de tên gotûbêjkirin. Mezlûm Ebdî siyaseta piştguhkirinê ku hikûmeta demkî dide meşandin rexne kir û got, Ew siyaset bû sedema aloziyan li perava Sûrê li Sahel û li parêzgeha Swêda. Dibêje tevî astengiyan jî herêmên Rêveberiya Xweser li welat devera herî bi ewle û aram e lê metirsiya DAIŞ'ê hîn jî heye. Mazlûm Ebdî dibêje, Hindistan û welatên din yên Asya dikarin piştgiriya aramî û ji nû ve avakirina Sûriyê bikin. Pêwendiyên dostane di navbera gelê Hindistanê û gelê Sûriyê û gelê Kurd de jî hene. Ew pêwendî dikarin bikevin xizmeta wan gelan.